Destpêkê bi xêrhatina çi kesê hazir dikin, berî em dest pêşengeha xwe bikin em xuleyek rêzgirtin li ser giyanê şehîda bisekinin. Mamosteyên qîmetdar û xwendekarên me yên dilsoz û afirîner. Hûn hûn hemû bi xêr hatin paşengeha zanistî ya yekemîn a zanîngeha me. Îro ji bo me ne tenê rojeke peşandina projeyan e. Îro roja ku ramanên li ser kaxezê û di nava pirtûkan de bi keda we veguherînin berhemên berbiçav û çareseriyên jiyanê. Ev pêşengeh ev pêşengeh nîjana herî mezin a nîşana herî mezin e ku zanîngeha me tenê cihê ku zanîngeha me ne tenê cihê fêrbûnê lê navenda afirandin, nebûn û ronahiyê ye. Her projeyeke ku hûn ê îro li vir bibînin berhema ked, xebata komî û berdewamiyeke mezin e. Ez jî ji dil Pîrozbahiyê li hemû xwendekar û mamosteyên ku keda wan di van xebatan de heye, hûn ê îro nîşanî me didin ku siberoja zanistî li herêmê li herêma me ne di destê ewleyan de ye. Navê min Êvlîn Hisên, beşa endezyariya çandiniyê. Îxtîsasê me tib bedîl. Zaten em jî weke xwendekar em îro pêşdarî vê pêşengehê bûn, xwendekarê beşê endezyariya çandiniyê. Armanca me jê em bêjin karê gomekirî di va her du werza de weke sacatê zanîngehê em werin em bêjin ji xwendekara re ji kesê hazir re û ji mêvana re em bidin xuyakirin. Zaten ev tiştê ku hûn dibînin sura musexera ye li ser karê gomekirî ê tib bedîl. Li vir me çi hedef girt? Me armanc girt ên em bêjin çandinî hem çandiniya û hem dermana yanî biçêne bixwe û biçêne derman jî bike. Li vir weke ku hûn dibînin em bêjin armanc jî ew bû û ew geyê ku me bi destê xwe çand ew geya me hişk kir. Ji wê hişkbûnayê nakê meselen me tevlî geyane dî kir kepsûl me çêkirin kepsûl yanî hebin. Zaten hemû cûreyê derman li tibbe dîl hazir e ji xeyrî dermanê dil û dermanê çav. Ya di doa jî li wir em bêjin ji wî geyayî meselen me zeyt çêkirin. Ji wê zeytê em dikin melhem û Teb'an her karekî me kirî dixwestin heta were çêkirin. Yek jê meselen di çêkirina zeytê de divê ew zeyt were ew geya were kelandin, were guvaştin heta ku zeyt jê derkeve. Lê tişta herî bingehîn li vir erda ku heta em tê de diçênin erd xwezayî ye. Mewadê kîmawî ebeden tê de nînin. Ji ber armanc ew e em dûrî dermanê kîmawî bikevin. Îro ez û du hevalê xwe û mamostekî me Muşrif, ez û Nafi û Mihemed û mamoste Basil em pêk hatin. Xwedê me seyare çêkir, seyareke kehrebaî ye. Me dûrî tiştê mazot û benzînê kir. Ji yek ji ber hingî telewsatê wê nake ya di duwa meşa wê nake xweşiktir e. Me gelek zehmetî me dîtin weke ku zan qit'eyê ê sînaî rojava bi şekil am kêm in yan bilehra nînin. Em çûne cem torneçiya, em çûne sînaa, em gelekî ezbîn rastî. Xwedê piştî ku me çêkir gotine me ku wê me'rid vebê gelekî kêfa me hat weke ku rêk vekirin ji va xwendekara hemû kara. Bîdayeta wê nakê me qit'a ewel jî gorî ku me fikirî muherikekî bilind ji me re divabû weke ku dibêjin yekî 1800 wat lê di sûkê de ji xêra ê 450 wat nebûn. Bi rastî ev pirsgirêke gelekî zehmet bû ji me re lê dîsa me berdewam kir. Ev teqrîben wê bê heşt heyv neh heyv em pêk hatin. Em çûne sînaa weke ku min ji we re got em çûne cem torne çiya. Me musennenatin îstîmal kirin. Muherikekî ê DC ê jêr dibêjin teyar mustemir. Me çar betarî ê 48 volt me îstîmal kir. Me tiştê mîkanîkî û kehrebaî û elektronî me kirine nav hev de ji bona yeke wilo rabê û yeke kamil mukemel gorî îmkaniyata. Ez mamoste Wecîha Hesen im, hevseroka Fakulteya Zanistên Xwezayî û Teknolojî me. Ev pêşengeha zanistî ya yekem ya Zanîngeha Rojava di fakulte beşdar bûne. Yek ji wana Fakulteya Zanistên Xwezayî û Teknolojî beşa mîkatronîk e. Him jî Fakulteya Endizyariya Çandiniyê ye. Vê pêşengeha hanê di projeyê xwendekara ê derçûnê ne, him jî projeyên xwendekarê sala siyan e. Ev berhemên ku ana ku hûn ber çavê xwe dibînin bi kedekî pir mezin, bi îmkaniyatên pir mehdûd hatine çêkirin. Me hewl da ku ev pêşengeh bibe pêngava yekemîn ji pêşengehên demê pêş re him jî bi îmkaniyatên gelekî xurt hebin. Ji ber ku wek hûn zanin Rojava di demekî dirêj di dorpêçê de ye. Gelekî astengî me dîtin ku em va em bêjin perçeyên elektronî, tesmîma robotan e, tesmîmên berhemên evê xwendekaran e. Me zehmetî gelekî kişand. Lê wek ku min got em me hewl da ku ev berhemên zanistî yên xwendekara Her kes zanî bê Zanîngeha Rojava di kîjan astê de ye. A duyemîn jî ev berhemê hanê demê pêş de têkevin xizmeta civaka Rojava de.